Dîn ji dîtinê tê, yê ku dîtiye. Dîn yanê dîndar. Kesnê ku Xwedê dîtine û hatin mizgînî dan xelkê, xelkê nav li wan kir hevna dîndar ne. Hevna dîndar ne yanê yê ku dîtine, yê ku Xwedê dîtine. Erê ji ber ku yê ku Xwedê dîtine hatin mizgînî dan xelkê gotin me Xwedan dît. Me Xwedan dît. Dîn yanê dît. Îcar dîn ji dîtinê yî tê. Û peyvê dîn jî peyveke Kurdî resen e. Ji ber wê yekê hêdî hêdî gerek em di nav gotinê xwe de demê em deyn dikin em bolê xwe pê dinê, gotinê ji me derdikevin, wijdanî me, rihî me, mêjî me xwe bi xwe ji te re aşkere dike ku ev gotin ji ku derê hatiye. Eger tu bixwazê wijdanî te wê ji te re aşkere bike. Xwedî te. Erê. Îcar dibêjin ol. Ol ne peyveke Kurdî ye. Ol heta wexta demê em dibêjin ol hana yanê ne zelal e di mêjî me de. Li ber çavê me ne zelal e. Ji ber ku peyvik ne peyveke Kurdî ye. Erê. Îcar peyvê dîn Ereb jî bi kar tînin lê Ereba ji Kurdî birine. Ji ber ku dîn yanê ê ku dîtine. Dîn ji dîtinî tê. Kesnê ku Xwedan dîtine û hatin şahadî dan, hatin mizgînî dan xelkê, gotin me Xwedê dît. Paşê nav lê kirin gotin hevno dîndar in e. Dîndar in e, dîn yanê yê ku dîtine. Er îcar peyvê dîn peyveke Kurdî resen e. Şînê hîn dibêjin ol, Ez ê ji niha şîn de gotinê ol bi kar nînim. Xêr e ji ber ku peyveke ne kurdî ye. Ji niha şîn de ez ê peyvê dîn bi kar bînim. Ji ber ku dîn yanê yê ku dîtin e. Peyveke kurdî resen e.